Ewilê heyî wa. Navê min Mîrxan Îsmaîl, Rêveberiya Hîlala Zêrîn a Kobanê. Ji xwe wekî hûn dizanin mehrecana çaremîn li ser astê herêma Firatê tê darxistin. Ji xwe îro roja yeke ye, ew ê du roja berdewam bike. Îro meş hate darxistin. Meş ji qada jina azad de dest pê kir heta qada aşitî û ji xwe armanca me jî ji bo yekî mehê roja aşitî ye. Ji xwe slogana me jî di bin navê Aşitî bi xemla zarokan xweşik û bedew dibe. Ev mehrecana tê darxistin. Mehrecana me ji 24 koman pêk tê. Li ser asta herêma Firatê hemî beşê hunerî cihê xwe tê de digirin. Pêkhateyên erebî û mîvanê me ji Reqayê, Tebqayê û Mimicê jî tevlê dibin. Xwe îro meş me dest pê kir, siba jî festîval dest pê dike. Festîval wê bi hemî beşê xwe yê hunerî dest pê bibe, muzîk, şano, govend, helbest û wê heta êvarê jî berdewam bike û ji xwe dawiyê de jî li komîte û li hemû zarokan û li grûpa xelat tên belavkirin û piştre jî bi wî rengî dawî dibe. Navê min Rozelîn e, konê min 32 ye, emrî min 11. Heft meş bû, hefla û ez hatime virê. Îro em hatine hefla zarokan bimeşin, kêfxweş bin. Mehrecana me hîro pir kêfxweş dibe. Tê me ez dixwazim kêfxweşî be, herb tune be. Ez û xwişk û birê xwe dî we bi xwe hev re bin, kêfxweşî. Îro, îro rojek pir xweş e. Îro, îro rojek pir xweş e. Dayîka stranek nivîsandiye. Dayîka stranek nivîsandiye. Bavo jî helevî çêkiriye. Bavo jî. Navê min Sara Mehmûd Temo ye. Emrê min jî şeş sal in. Ez jî Rewdê Azar Misteqdal dikim. Me îro xwe çê kiriye, me îro cilê kurmancî xwe kiriye em kê bimeşine. Siba jî hefla ye, em kê bireqsin. Mehek e.